Rêxistina çand, zanîst û perwerdeya neteweyên Yekbûyî UNESCO 21 Sibatê li Seranser Cîhanê Roja Zimanê Dayîkiya Navneteweyî qebûl kiriye. Bi vê biryarê, UNESCO xwestiye ku bal bikişîne ser giringiya pirçandî, pirzimanî û parastina ziman û çandên li Seranser Cîhanê. Lê li gor heman saziyê li cîhanê 7000 zimanên dijîn hene û di nav wan de dora 10500 zimanan dibin xeteriya ondabûnê de ne. Bi vê mijarê ve girêdayî xwediyê weşanxaneya Avestayê Abdullah Keskî û berpirsê kovar û weşanên Nûbiharê Suleyman Çevîk, rol û misyona weşanên Kurdî ji bo parastin, pêşxistin, hînkirin, belavbûn û standardkirina zimanê Kurdî axivîn. Zimanê Kurdî ev 100 sal zêdetir e li vî welatî hatiye qedexekirin ne tenê wek zimanê nivîs û perwerdahî û ticaret û ragihandinê wek zimanê axaftinê jî heta berî 20-30 salî qedexe bû. Piştî not û yekê weşan û rojname û kovarên Kurdî di aliyê muzîkê de dwarê din de dwarê kulturî de bi serê xwe gelek xebat kirin. Mixabin xebatek pir sîstematîk ji bo Kurdî tune ji ber hêjî ji aliyê yasayî qanûnî ve problem li ber Kurdî hene. Kurdî ne zimanê perwerdahiyê ye, ne zimanê ticaretê, ne zimanê xurt ê ragihandinê ye. û li ber vê jî gelek asteng hene, astengên qanûnî hene ji ber wê rola weşanxaneyan û kovar û rojnameyan medya Kurdî pir berbiçav û gelekî girîng e. Elbette ki ziman ji bo Kurda gelek mühim e û weşanxane jî vê misyonê niha dikin. Weşanxaneyê Kurda îro dema em li pê salên berî û îro muqayese dikin. Em dibînin ku gelek tiştê baş, tiştê ku em bêjin hînkirina ziman da, standardkirina ziman da, belavbûna ziman da, xwendina ziman da rola weşanxana gelek çêbûye. Ji ber ku wekî min got ne zimanê perwerdeyê de ew misyona perwerdeyê û misyona hînkirinê û belavkirina ziman û danxwendina ziman weşanxana ev tişta kiriye. Yani me dikare bibêje weşanxaneyê Kurda rola mekteba jî cîhanî. Bi boneya 21 Sibatê Roja Zimanê Dayîkiya Navneteweyî, behsa giringiya zimanê dayîkê jî kirin. û wan bank li evîndarên zimanê Kurdî û nifşên nû jî kirin da ku ew xwedî li zimanê Kurdî derkevin. û wan diyar kirin ku Kurdî parçeyeke ji rihê mirov e. 100 salê dawî bo zimanê Kurdî giştî bo Kurdan karesatek bû, demek pir xirab bû. Lê tevî hemû siyasetên tunekirinê Kurdî bi ser ketin Kurdman, zimanê kultura Kurdî ma. Lê gerek e her Kurd bizanibe û wê hezrê bike ku îşê me nû dest pê dike. Yani rêya ku em bimeşin gelekî dirêjtir e rêya ku heta niha em meşiyane. Her tişt nû dest pê dike. Erê zimanê me, kultura me, wek millet, wek nasname em êdî problema windabûnê tune. Em di serdema internetê de dijîn. Lê civaka me jî tê guhertin tehlûkeyê din li ber civak û ziman û kultura me hene. Divê em bi mantalîteyek nû û li gorî şertên vê demê tev bigerin. Li gor wê ji bo ku nifşên nû ji zimanê xwe, ji kultura xwe, ji nasnameya xwe dûr nexin, alternatîfên cazîb bo wan durust bikin û derxin pêşberî wa. Milletek eger bi zimanê xwe nebe, eger bi zimanê ku mesela zimanekî xwe nikare bi zimanê xwe bikar bîne û bişuxulîne û bike, ew milleta bi şiklekî em bêjin mev nikare bêje li heyatê jî. Yani ji ber vê yani çawa rihê însan, baweriya însan, fikrê însan, tiştê însan qîmetin, ziman jî ew qas bi qîmet e, belkî ji wan zêdetir e. Lê jayî gotinê ku hem weşanxaneya Avesta hem jî weşanxaneya Nûbiharê di dema pandemiya vîrusa korona de dest bi firotina online jî kirîne. û hemû kes dikarin li ser înternetê jî xwe bigihînin bi sedan pirtûkên Kurdî. Min Botanî, Dengê Amerîka, Stenbul.